Berê tevahiya dinyayê li Stockholmê ji bo gotûbêjkirina paşeroja avê. Av yanî jiyan e. Salê hefteyekê ji sed welatê dinyayê 2000 kes siyasetmedar, xwedî biryar, serokê kompanyayan, kesên zanistê û mamosteyên zanîngehan li Stockholm dicivin ji bo ku paşeroja avê li dinyayê gotûbêj bikin. Werin em hev re binên ka çi dibêjin. Ji sala 1991 an de Hefteya Navnetewî ya Avê a ku naskiriye bi navê World Water Week li dar dikeve. Bi serpereştiya Înstîtûta Navnetewî ya Avê li Stockholmê, her sal hefteyekê dora 3600 kes ji desthilatdar, înstîtût, pîşesazî û lêkolîner û her wiha dorûbera 200 dezgehên navnetewî li paytexta Swêdê Stockholm digihêjne hev. Ji bo şopandina cîbicîkirina bernameyên konferansên berê, veguhestina encamên lêkolînan di warê av û xwarin û enerjiyê de û çareyên nû ji bo pêşketina ragirbar. Ji bo konferansa îsal, Înstîtûta Avê belgefîlmek yan jî dokumenterek bi navê Tama Hedirkirina Avê amade kiribû. We depend on it. Jiyana me bi temamî pê ve girêdayî ye. Ava pak jiyan e. Av dihêle ku şînkayî çêbibe. Av xwarin e, lê em wê hedir dikin. Li tevahiya cîhanê yek ji sisiyan ji xwarinê tê avêtin. 1.3 milyar ton xwarin her sal tê avêtin. Lê ew xwarina ku telef bûyî çiqas av, enerjî û sermayeguzarî lê çûye. Daxwaz li ser xwarina ji welatên dûr pirtir bûye. Wherever waste occurs, it drains resources that are growing scarce around the world. Ew kaxeza ku mirov li sêvekê dipêçe, heft misîn av lê diçin. Ji bo ku çêlek lîtirek şîr bide, hezar lîtir av jê re divê. Yek ji çaran ji ava avdanê hedir dibe û ew jî bi sedema xwarina ku tê avêtin. Ew av têre tevahiya pîşesaziya cîhanê dike. Hejmareya şînkayî ya ku di xaniyên plastîkî de çêdibe sêcarî li ya normal e û li gor wê av jî zêdetir hedir dibe. Xwarina ku li Amerîka û Ewropa hedir dibe sê caran têre birçiyên hemû cîhanê dike. Hedirkirina xwarinê arîşeyeke cîhanî ye. Di civakên dewlemend de hedirkirina xwarinê ew hinde zor e ku zehmet e bawer bibe, him ji hêla berhemdaran ve û him jî ji hêla serifkaran ve. Bi texmîna kompaniya McKinsey nêzîkî 252 milyar dolar xwarin tê avêtin. Ev jimare du beramberî alîkariya ku ji welatên cîhana sêyem re diçe. Kîjan bazirgan qebûl dike ku 33 prosent ji sermiyanê wî hedir bibe? Bo her cûreyek arîşe, cûreyeke taybet ji çareseriyê pêwîst e. Li welatên bakur ku sîstema dembiserveçûnê bi kar tînin, behaneyên avêtina xwarinê zêdetir dibin. Li heman welat, zêdexur ji kêmxuran pirtir in û ev jî dibe egera daxwaza zêde li ser xwarinê û paşveçûna saxlemiya xelkê. Li welatên cîhana sêyem pêwîst e jêrxana çandiniyê ango infrastructure û barkirina wê baştir bibin ji bo ku bi rengekî baş ew berhem bigihêje bazarê. Ev yek him alîkariya berhemdaran û him jî ya serifkaran dike. Av weke çavkaniya jiyanê samana me hemûyan e. Lê her ku însan pirtir dibin, av li ser me hemûyan kêmtir dibe. Av li cîhanê bi sînor e. Û peydakirina wê ne li her derê asan e. Lê pirbûna însanan û şêweyê bikaranîna avê dikarin bihêlin ev saman zû bi dawî bibe. Çandinî tê jimartin weke sedemeke bingehî ya germbûna gerdûnê. 10 prosent ji egerên germbûna gerdûnî ji hedirkirina xwarinê tê. Eger em hedirkirina xwarinê bi nîvî bikin, weke ku em nîvê otomobîlên cîhanê ji trafîkê derdixin. Ji bo berhemanîna xwarinê gelek enerjî pêwîst e. Lê amadekirin, kelandin û parastina wê xwarinê hê pirtir enerjiyê dixwaze. Avêtina xwarina kelandî û pakêtkirî ji avêtina heman xwarinê gava ku ew xav be girantir dikeve û bi ziyantir e. Di vê çarçoveyê de ziyana herî xerab ew e gava ku em goşt davêjin. Ji bo berhemanîna kîloyek goşt deh qat av pêwîst e ji bo çêra wan dewaran. Zêdebûna daxwazê li ser xwarina bi goşt dihêle ku pêwîstiya bi av û axê zêdetir bibe. Tenê ji bo çêkirina hamburgerekê 2200 lîtir av pêwîst e. 80 prosent ji erdê çandiniyê li welatên OECD ji bo êmê dewêr bi kar tê. Eger wisa berdewam be dê daxwaz li ser goşt ta sala 2050 duberamber bibe. Di pêvajoya berhemanîna xwarinê de di gelek qonaxan de hedir dibe. Berî ku em berhemanîna xwarinê bilind bikin, divê em li xwe vegerin û bizanin ka di ku de hedir dibe. Eger em bikaribin ji destdana xwarinê û hedirkirina wê, zêdexurî û daxwaza li ser goşt kêm bikin, dê ne tenê birçîbûn kêm bibe, av bête parastin û erdê çandiniyê neyê westandin, dê bi gelemperî enerjî bête parastin. Bi vî awayî em digihêjin cîhaneke dewlemendtir bê ku em qurbaniyan bidin. Di rastiya xwe de Hefteya Navnetewî ya Avê dibe delta ji bo raportên zanistî, encamên lêkolînan û çareseriyên nû û her wiha dibe cihê hevrêziyê yan jî tensîqê di navbera sektorên saxlemiyê, jîngehê, ekonomiyê, têkoşîna dijî birçîbûnê û belengaziyê de. Nûnerê welatê Almanya di vê konferansê de ev ya beşê wan e û modelekî gelekî balkêş pêşkêş dikin. Di vê modelê de diyar dikin pêwendî di navbera avê, çêkirina xwarinê û enerjiyê de. Eger bi şêweyekî aqlane ev model dibêje av were parastin, li gor wê jî mirov dikare enerjiyê jê peyda bike û bi rengekî baştir xwarinê bîne pêş. Bernameya Înstîtûta Navnetewî ya Avê giraniya xwe dide sê waran. Yek, warê lêkolînên tetbîqî yên girêdayî avê weke dabeşkirina avê di navbera welatan de, bazirganî, nakokiyên navnetewî û hevkariyê. Ya duwem, xizmetguzariyên şêwerdarî ye. Weke forma piştgiriya desthilatdaran li welatên cîhana sêyem ji bo biryarên durist, piştgiriya sermayeguzariyên di warê av û xwarin û pêşketina ragirbar de. Ya sêyem, Avakirina îmkanan e. Di riya semîner, workshop û bilindkirina zanistên kadirên welatên cîhana sêyem ji bo ku bi zanebûn siyaseta av û xwarin û enerjiyê bi rê ve bibin. Yek ji kêşeyên herî mezin li pêş mirovahiyê peydakirina ava vexwarinê peydakirina ava pak e. Ji ber wê jî eger av nebe jiyan her ji binî nabe. Samanên dinyayê sînorkirî ne û eger em bi kar bînin bi vî rengê ku em îro bi kar tînin, rojek wê bê wê bi dawî bibe. Ji ber wê jî welatên dinyayê, dezgehên navnetewî û Swêd giraniyeke mezin didine konferansên ji vî rengî. Eger kesek bîreke ni yan teknîkeke ni di warê pakkirina avê yan di warê avê û xwarinê de tîne, ewna xelatekê werdigirin. Sê xelatên vê konferansa hanê, yek ji wana xelata ciwanan e ku ji hêla Prînsêsa Swêdê de tê belakirin, xelata din xelata pîşesaziyê ew jî salane tê belakirin û ji her den girîngtirî jî xelata herî mezin a ku her wiha bi nav dibe wekû xelata Nobel ya avê ji hêla Şahê Swêdê de salane tê belakirin.